Hunermend Tara Mamedova li navçeya Beyoğluya Îstanbulê konserek taybet li dar xist. Hunermend, nivîskar, siyasetvan û her wiha gelek welatî jî ji bo dengê Mamedova guhdar bikin cihê lê derket ser dikê tejî kirin. Ez keça malbatek Kurd im û keça dayikek hunermend im. Hêla min a muzîkjeniyê û hunermendtiyê ji diya min tê. Mamedova piştî Yekîtiya Sovyetê belav dibe, ji ber nijadperestiyê ji Kirgizistanê mecbûr dimîne û koç dike. Piştî ku em ji Kirgizistanê hatine koçkirin ji bona Rûsyayê sala 1993an, Navenda Çanda Hunera Medyayê li Rûsyayê vebû û diya min jî wekî pir dixwest ku ez di hêla hunera kurdî de pêş bikevim. Di min de ew çira didît. Weşand me Navenda Hunera Navenda Çanda Hunera Medyayê li wê derê min perwerda muzîk, şano û her wiha dansê wergirt nêzîkî çar pênc sala. Mamedova piştî mezin dibe ji bo perwerdeya muzîkê diçe Fransa. Li Fransa hunermendên Fransiyên muzîka caz dikin nas dike û behsa wê pêvajoyê dike. Bi muzîkjenên Fransî ên ku muzîka cazê dikin min dest bi muzîka xwe kir. Lê belê min xwest ez muzîka xwe, hunera xwe bi zimanê kurdî bikim. Ez ketim gelek nava lêkolînan û di dawî de min fêm kir ku divê ku ez bi zimanê xwe, bi zimanê diya xwe muzîka xwe dom bikim û dest bi muzîka xwe kir. Mamedova dibêje, Bi muzîka kurdî min xwest ez biçim Amedê û ez hatim Îstanbulê û min xwe nêzîkî welat kir. Mamedova her wiha behsa hezkirina xwe ya zimanê kurdî bi van peyvan tîne ziman. Ez her çar zareveyên kurdî jî gelekî hez dikim. Ji bo min ew her çar jî dewlemendiya hunera kurdî ye. Divê ku em di serî de zimanê xwe pir baş bizanibin. Gava ku me bi kurdî got jî divê ku em zimanê xwe bizanibin û stranên xwe bibêjin. Û her wiha ji bona min kurmancî, soranî, zazakî û goranî jî her çar jî ji bona min ewqas nêzîk û ewqas girîng in. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.